Belê temaşevanên hêja em li Tirkiyê dibînin û diçin bi Amedê teqîna ku bingeheke polîs ji xwe re kiribû armanc li wir ew êrîşeke terorîstî bû li gor berpirsên Tirkiyê. Ji bo agahiyên berfirehtir di vê derbarê de peyamnêra me li Amedê Xecîcan Farqîn ha bi riya Skype bi me re ye. Dema te baş Xecîcan agahiyên nû çi ne di vê derbarê de? Belê, dema jî baş. Agahiyên nû a rastî daxuyaniya Wezîrê Karê Navxwe yê Tirkiyeyê Suleyman Soylu do gotibû ku yanî ev êrîş di encama wextê tamîrkirina wesayîteke zirxî de pêk hatiye lê encam êrîşeka terorîstî ye û di tunelekê hatiye kolandin 30 metre avahiyekî li rex avahiya gerînendaya ewlekariyê hatiye tespîtkirin ku ew di wê derê bombe hatiye barkirin û teqandin. Îro dîmenên wê tunelê hat belavkirin, her wisa fotografê wê derê hatin belavkirin û ji xwe hûn zanin ku HPG, Hêzên Parastina Gel jî bi daxuyaniyek ragihand ku ev êrîş ji aliyê endamê wan pêk hatiye. Evana yanî agahiyên nû ne li ser vê teqîna ku li Amedê çêbû. Belê Xecîcan ez dixwazim yanî Cureyê ku pê teqîn bûyî hinek nakokî li dor wê hebûn. Yanî ew teqîna ku bûyî ziyana ku hebûyî gelekî berfirehtir bû ji tiştên ku bûyî bi rastî? Rastî jî yani ev teqîn herê weka a meha mijdarê ku şeş meh berê pêk hatibû qasî wê mezin nebû lê wezîr got tonek peqemenî hatiye bikaranîn. HPG jî di daxuyaniya xwe de gotiye du ton û nîv peqemenî hatiye bikaranîn. Yan çaleka pir mezin çêbû kekê Salih Ro a rastî do wextê ku ew dîmen derketin kuşif bû ku ev êrîşeke bombeyî ye lê ji ber daxuyaniya Wezîr Soylu mecbûr her kesî anî ziman ku gotin na ev ya piştî tamîra wesayîta zirxî bû. Gotegotên bi vî rengî hebûn. Pêşî digotin Muhîmat hatiye teqandin. Hinkî kesa gotin tunel heye lê doh me piştrast nekir. Belê spas Xecî can peyamnêra me ji Amedê te bi riya Skype bi me re bûyî spas bo beşdarbûna te. Ez jî spas dikim ser çav.